Edlayê we ra gudarvanê hêja, ez ê we ra danasîn kim behsa meriyê bargiran û nîrê Îsayê şîrin. Çira meriyê bargiran û nîrê Îsayê şîrin û sivik? Çimkî gelek car me ji devê benda gudar kiriye van xebera, wekî gaznê xwe dikin divêjin, Tu kes halê min î giran nizane. Yan jî tu kes derdê min î giran nizane. Yan jî divêjin kesek nikare min fehm bike. Giliyê wan tam e û rast e. Ez dixwazim em ser xebera barê giran bisenin ene nekin û bivînin mehena bargiraniyê çi ye û rawê halê giran ji ku derê tê hundirê benda tijî dive. Wekî bende salava nikarin lê xilas bin. Ser vê dinyayê cure cure barê giran hene û salava hundirê meriya de top dibin, dibine bargiranîke mezin hundirê meriya de. Bargiraniya hundirê benda rûva kifş nîne. Ew kûrayiya hundirê meriya de ye, bîna kevirekî giran ser nefesê rûniştî ye û bende binê wî barî de dinikse. Pê re jî şabûn û hewasiya benda bona vî emrî wekî derbas dikin, şikestî û mirî ye. Çimkî gelek car navê dinyayê ji aliyê benda de barê giran tê danîtinê ser meriya. Yan jî merî barê xelqê hildide ser xwe. Yan jî em binê barê gunê xwe de diniksin û pê re jî mîrê cin barê giran datîne ser me. Barê giran ew e gudarvanê hêja Ew tiştê wekî Xuda divêje benda nekin, çimkî xiraviyê bê ser we da û tirs û gune wê tijive hundirê we da, wê ser we bive barê giran. Pê re jî padşê vê dinyayê mîrê cin Îblîs, tu kesî nava vê dinyayê de bê barê giran nehiştiye heta roja îroyîn. Ser temamiya cimetê cure cure barê giran danîtiye Wekî temamiya benda bimîne halê giran da, wekî ronkaya Încîla Îsa Mesî nevîne. Em gotî haş xwe hev in. Mîrê cin Îblîs razayê nîne. Ew digere wekî meriya daqurçîne, barê guna dayne ser meriya û axiriyê jî meriya bikuje. Yekê Pêtrûs, serê pênca rêza şeşa hetanî niha, gudarvanê hêja, Pêtrûs behsa temamiya xeverdana min dike. Vê halê giran de gele merî hene, hekîm digerin, wekî çar îlacekî bivîne wan re, ji wê barê hundirê wan xilas ke. Lê tu kes tine wan xilas ke ji wî barî, xêncî Îsa Mesî. Çimkî tenê Îsa Mesî ye wekî dikare barê giran ser meriya hilde û pê re jî nîrê xwe ye şîrin û sivik dide wan meriya re ew ê riya wî de dimeşin. Încîla pîroz eyan dike wekî ser vê dinyayê merîk tine bûye bê sûc, bê gune û bê barê giran. Xêncî Îsayê Nisretê. Îsayê Nisretê Sava însên zemet kişand çerçirî û hate zêrandinê, axiriyê jî hate xaçkirinê. Bawermend zanin Îsa kê ye, ji ku derê hatiye û barê kê hildaye ser xwe, wekî wan xilas ke ji barê giran. Mêtta serê yanzdeh rêza 20 heşta da Îsa gazî bargirana dike, wekî hekîm ke. Mizgîniya Îsa we bar girana ra. Ku darvanê hêja Xwedayê erd û ezmên we ra hekîmekî ser hekîma ra şandiye, him hekîmê dila ye, him jî barê giran hildide ser meriya. Navê wî pîroz ve, navê wî Îsa Mesî ye. Xêncî wî kesek nikare barê giran ser meriya hilde, pê ra jî gunê wan efû ke. Lê qirar û peymana Îsa heye. Yohanna serê donzdeh rêza 46 da û 47 da qirar dide wekî gere bêne xaykirinê gorî gotinê Încîla pîroz. Wekî Îsa Mesî barê me yî giran hilde û me bê remê. Gudarvanê hêja. Bimînin edlaya Xweda da.